Temaşevanên hêja ez ê îro ji we re behsa Manî Husênî bikim, yek ji ciwanên Rojavayê Kurdistanê yên serkeftî ye. Li Ewropa bavê wî jî heqê wî jî nexwim nivîskarê naskirî Ebdulbaqî Husênî ye. Manî xelkê Rojavayê Kurdistanê bajarê Qamişlo ye. Dema ku malbata wî koçberî Ewropa dibe zarok bûye, temenê wî 11 sal bûne. Heta ku digihên Ewropa jî bi rê ve gelek zor û zehmetiyan dibînin. Manî li Norwêcê mezin bûye, li wir xwendiye, derbasî nava siyasetê bûye, bûye yek ji ciwanên herî aktîf li wî welatî, di nava Partiya Kar a Norwêcî de kar kiriye, bi pêş ketiye, bûye serokê ciwanên wê partiyê. Manî Husênî niha endamê Parlemana Norwêcê ye. Ew li gel şandeke Norwêcî hatiye Kurdistanê û li gel Serok Barzanî û serkirdeyên din yên Kurd jî civiyaye. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî di selfiyekê de li gel Wezîra Derve ya Norwêcê peyamekê ji Manî Husênî re dişîne. Gelekî ciwan e, min hez kir hûn lê temaşe bikin. Hoda Xan, Eve Nêçîrvan Barzanî em yê li Munîx ge Wezîra Derve ya Nerwêj têre de em selam û rêz û îhtiramê xwe bo te û bo Seydayê Manî em dihinêrîn. Hîviya me ew e hing baş bin, hîviya me ew e serkeftî bin û hîviya me ew e hing dewrê xwe bibînin di li Nerwêj bo de'ma Kurda û bo de'ma welatê xwe. Zor spas. Spas. Manê Husênî parlamenterê Kurd ku ji Norwêcê hatiye li stûdyo mîvanê min e. Manî te bi xêr hatî. Spas gelkî. Te ev selfiya Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û Wezîra Derve ya Norwêcê çawa dît? Rast yani em gelkî serbilind in û Serokê Herêmê û Wezîrê ya Xaricî ya Norwêc bi hev re rûniştin Û ez wêna nas dikim. Hevala me ye ji nefsa partiya me ye. Partiya we ye. Anniken Huitfeldt. Û hertimî wextê wextê teban siyasiyê yê kurdî welat bîne behsa me dikin û cem me jî hundirê partiya me li Norwêj kurdê me jî hene. Manî ye. Manî û teban ew Huda ew ew Huda xanim ew jî. Kurda. Rast e. Tu bi xêr hatî Kurdistanê cara yekemîn e? Rast e. Yani em gelkî kêfxweş in. Ji min re pê zanin ji wextê ku ez biçûk bûm wek xewnekî mezin ez werim Kurdistanê. Ji ber ku yani me sûret me dît, me vîdeo dît çawa Kurdistan, ala Kurdistan wilo bilind e. Bes ew sûret bûn ji me re. An ez li vir im yani wek yekî Kurd tu tê vir hurriyet heye, azadî heye ji bo Kurda. Ala Kurdî bilind e. Yani Xweş e. Em serbilind in. Hesekî hestekî baş e. Tu 11 salî çûyî Ewropa, Norwêcê, tu ji wê demê ve te Qamişlo nedîtiye? Na rast e. Ji sala 98 wextê ku em derketin, em bûn penaber, em venegeriyan Qamişlo û roja ewil wextê ku em hatin vir, ew şanda me li vir bû. Berî du roja em em çûn nêzîkî Duhok û nêzîkî Zaxo. Rabû min ji hevalê xwe re got, hevalê min ê Norwêcî min got pê zane xaneyê me 150 160 kîlometre dûrî vir e. Yani em gelkî nêzîk bûn û bes wextê ku li vir im eyn wek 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 mala min e. Ferq nake. Eyn wek mala min e li vir. Em jî pê nahisim. Mesela ji Kobanê me, ez li vê derê me, ez dibêjim ez li Kobanê me. Kurdistan her yek. Kurdistan mala me ye. Mala me ye bi rastî. Te Serok Barzanî dît? Rast e. Te jê re behs kir ku tu ji Qamişlo yî. Erê. Min jê re got teban ez pê kurdî pê biaxivîm û min jê tiştekî got. Min got bavê min û dayika min ji min dibêjin ino wextê got li Qamişlo bû min te dît. Bes nayê bîra me kîje sal. Ez piçûk bûm. Rabû wî negot. Tê bîra min baş sala not û şeşa ez li Qamişlo bûm û tê bîra min gelkî yanî Yani Serok Mesud Barzanî cem me yani şexsiyek yek yekî muhim e. Manîka were em hinekî behsa çûna te ya Norwêcê bikin. Tu mesela gihîştî asteke gelekî bilind di siyaseta Norwêcî de seroketiya ciwanên partiya xwe kiriye, partiya kar kiriye, parlamenterî, kesekî aktîfî. Te çi çawa gihîştî vê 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 halî, vê rewşê? Kurdê me li hemû dera em gelkî aktîv in. Yani em dikevin hundirê mujtema de em em dirin em em dixwînin em aktîv in em em diaxivin em behsa Kurda û Kurdistan dikin. Bes tiştê ku em dibînin yani Skandinavya û belkî xaseten li Norwêc ino ew sîstema xwe. Wilo kirine ino vekirê ji bo hemikê. Ino ino wekhevî heye. Û yanî dikar bêje îmkaniyet didin hemika. Tu penaber bi, tu nerwîjî bi, îmkaniyet heye ji bo hemika. Ji bo wilo bavê min dîsa bavê min ca min dixwestin ino em em pêş bikevin li Nerwîc. Em herin unîversîtet, em herin bixwînin, em em kar bikin. Û wextê tu kar dike tu pêş dikeve. Li wir tu pêş dikeve. Li wir tu pêş dikeve. Û taban siyaset bavê me nivîskar û siyasetmedar û Piştgiriya te kir bavê te. Û ev yani êgo êgo min ji vê mintiqa hene ne hertimî siyasetê min difikirin. Ji bo lo ez ketim partiya ya karkerên ya Nerwicî, partiya herî mezin li Nerwicê ana ana di hundirê dewletê de ye, hikûmetê. Ez ketim me emrê min 16 salî bû. Min pê dest pê kir. Yani ez adeten ez bêjim ez parlamenterek Nerwicî me. Ve got tiştê ku ez pê kar dikim nerewicî û tiştê nerewicîn. Bes ez Kurd im jî. Ez ji bîr nakim ez Kurd im. Baş e. Pir muhîm e. Baş e. Tu Kurd î. Kurdekî ku niha li vê derê di ekranên Rûdawê de li me temaşe dike. Wê bibêje, bipirse. Manî Husênî çi ji bo Kurdan kir? Pê zanin û li Ewropa merov merov behsa Kurda bike. Merov bîn bîra wana ino Kurd malbatik 40 milyon însan û bêhtir û bêhtir jî û bêhtir jî ino ji war alîkarî divê cîna azadî sendine wek vir. Bi dîsakê zehmet e û cîna bê azadî ne wek Rojava. Ji bo wilo merov behsa wa dike em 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 wa diarifîn ser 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 kultura ya Kurdî ser siyaseta ya Kurdî û em wek bê em şandam dişînin bi aliyê her çar terefê Kurdistanê ji bo ji bo merov bierife. Wextê tu însanê din zanî bi û û tu malbata Kurdî zanî bi tu dixwaze alîkariya wan bike. Yani Norwîcî însanî ne. Dixwazin alîkarî bikin. Baş e. Li hûn meselen ji bo Rojavayê Kurdistanê qet li parlemanê we behs kiriye yan jî te hiç bi awayekî ji awayan awayan li gel hikûmeta Norwêjî ketiye pêwendiyê ku behsa Rojavayê Kurdistanê bike? Behsa Rojava erê. Behsa Rojava ji ber ku yani me alîkariya eskerî me kir. Taban ji aliyê pera û ji bo em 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 dîsa kêm Rojava û ew gundê hewêdorê em em ava bikin dîsa kê. Rêxistinên NGO, rêxistinên civaka sivîl me beste? Rast û taban elaqeta Nirwij û herêmê herêma Kurdistan gelkî qewî. Vê derê. Vê derê gelkî qewî ne û em em li vir in ji bo em em hev nas bikin ji ber ku ez dixwazim werim Kurdistanê bes û û ji bo em elaqeta xwe qewîntir bikin. Baş e hûn hîç meselen manî ez behsa vê jî bikim. Gelek caran êriş diçine ser Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Tirkiyê ve. Sebeb çi dibin bira bibin. Hîç hûn li li Norwêcê behsa vê mijarê dikin yan na di parlemanê de? Taban hemû dikar be Şerq Awsat hemû hemû bi hev ve tiştekî li vir çêr bi û sebebê wê cîkî din meselen. Ev ji me re muhim e ji ber ku em alîkariya Şerq Awsat bikin, alîkariya Kurda bikin, alîkariya Kurdistan bikin hemû terefa ji bo Ewropiya jî eman çêdibe. Yani emana Ewropiya mirov çê dike wextê ku eman li vir be. Ji bo lo em behsa vê tiştî jî dikin. Baş e. Nafikirî şandeke delegasyoneke parlamenterên, siyasetmedarên yan jî berpirsên rêxistina civaka sivîl yên Norwêcî bibî Rojavayê Kurdistanê? Em dixwazin wextê wextê ku piçik eman hebe em ê vê tiştê bikin bes bes organîzasyonê yê Norwêcî Ana li Rojava ne, li Kurdistanê ne û aktîv in. Aktîv in û alîkarî dikin. Tu naxwazî biçî? Ez gelkî dixwazim herim. Ez gelkî dixwazim herim. Bes pê zanim hatina min vir ez gelkî nêzîk im. Aha yên baş e. Dibe ku careke din tu di vir re biçî Rojavayê Kurdistanê jî. Eger Bi biner. Ji ber yanî Norwîcî rê nadin ji ber meseleyên emnî. Ku tu derbasî Rojava bibî? Pê zanê yanî tu yani tu çawa tu lê binere Rojava yanî ne serbest ne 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 azad e. Ew Beşar û Esed û ew hevalê wî na nêzîkî wir in. Ji bo yanî em pişkî bitirsin. Yani ter seraha pişkî bitirsin. Tirs heye ne? Tirs heye, tirs heye ji aliyê me, ji aliyê Nerwij heye. Heye. Kurdê me li wir çawa ne? Kurdê me zû întegre dibin. Mesel te na întegre bûye. Tu ketiye nava civaka Norwêjî tu edî edî. Ciwan, genc ketiye nava siyaseta Norwêciyan. Kurdên me yên din weke te hene ku întegre bûbin? Gelkî. Ketibûne nava civakê? Ez ji te re bêjim yanî malbata me ya Kurdî, diaspora me ya Kurdî li Norwêc ser ketiye. Gelkî baş kar dike ji aliyê siyasetê de. Ez û çend hebe din in taban Kurd in. Bes di hundirê di hundirê akademiya qewî in. û ji aliyê kar û businessmen gelek in. Yanî kurê me baş aktîv in û dikevin hundirê dikevin hundirê yanî hundirê îçtîma ya ya civaka civaka ya civaka ya Norwêcî bi terîqakî gelekî xweşik. Ji ber ku tiştê ji ber muhim em kar bikin û em ser bikevin û em tiştekî baş bo Kurdistanê bikin. Wextê ev tiştê herî muhim ji te re ser dikeve. Manî gelek spas kêfxweş bûm tu mîvanê min bûyî û baş bû me behsa Abdulbaqî Husênî jî kir. Baş gelekî baş ji te re bûye piştek heta ku tu gihîştî vê astê yanî. Gelekî yanî bavê min û dayika min ew baş yanî alîkariya me kirin wana wana em bûn penaber li Ewropa. Bes hertimî tîn bîra me û em Kurd in. û em çima em em çûn Ewropa. Em neçûn Ewropa ji ber ku yani siyaha. Em çûn ji ber ku em penaber bûn, ji ber ku azadî tune bû, tune bû li wir. Ana em li Norwêjin azadî heye ji bo wilo dikar bêje bi wek motivasyon ji bo min û skar bikim û miletê me yê Kurd li heme her çar terefa ew jî belkî rojkê roja bibe wek Norwêj. Hêvî dikim dibe yanî. Norwêj berê jî Norwêj re niha bû yanî. Almanya berê ne Almanya niha. Wilo bû. Norwêj yek ji dewletê herî feqîr li Ewropa bû. Herî feqîr. Erê. Manî tu tirseyê ku Kurdiya te ne baş bê li Kurdiya te bi qasî a min baş bû yanî. Biraz bêje. Spas kekî. Manî hinek not girtine dibêje ec belkî ez şaş bikim ez Kurdiya wê bêjim. Rast e. Lê lê bilê ne Kurdiya te gelekî baş bû. Spas. Gelek spas parlamenterê Kurd yê Norwêcî. Manî Husênî mîvanê min bûyî demeke xweş derbas bikin. Te her dimînî yan vedigerî kengî vedigerî? Min îşev min vegerim. Walla bixêr biçî. Sê roj bes ez vegerim. Vegere vir. Ez vegerim. Em ê zêdetir hev bibînin. Gelek. Tamam. Gelek spas. Spas bo te jî. Spas bo te jî.